Sayın Sinan Çiftyürek. Merhaba. Merhaba ji hemû giştiye re. Berxwedana me îro roja 34an e. Ji hemû berxwenêra re silav û rêz. Gelê me 100 sal in, 150 sal in di dîroka xwe de qet li hember dîktatora zordestiya duhurî zî îro zî îstîxa xar nekir. Û em ê zî îstîxa qet xar nekin. Bi kula ew xet îstîxarnekirina me tê wek Mir Gazî Mihemed, Mele Mistefa Berzanî, Mazlum Dogan û em bên Apê Mûsa Yilmaz Güney wana li hember zulmê, li hember dagirkeriyê qet an qet tu cara îstîxa nekir, gelê me zî li hember qayûm, li hember siyaseta wana ev ê îstîxa xar neke. Duhunî, duhunî, biryareke tenê bêhiqûqî ne, bê însanî hat girtin. Derheqê Selahattin Demirtaş de, Birêz Demirtaş de wek bi biryara siyasî, bi biryara wek em bên serê û bi hûrguliyeke kûr wek bi saet saet lêz û bêz 3-4 saet man ki Birêz Selahattin Demirtaş were berdan, lê belê siyasetê emir da bê qanûn, bê hiqûq lêz û bêz Selahattin Demirtaş car din wek biryar hat girtin anan hundir de hiştin. Demirtaş çi digot? Digot kîk li hember we îstîxa xar ke, kîk li we berdana xwe bixwaze ew namerd in. Ez berdana xwe li we naxwazim, çunke va biryara hiqûqî nine, va ya siyasî ye. AKP İttifaka Cumhur siyaset qedan. Siyaseta yekperest bi xwe re tenê siyaset neqedan. Hukuk qedan, çandî qedan, aborî qedan, xwezayî qedan, wek em bê însaniyetî qedan. Em pê bawer in ki siyaseta İttifaka Cumhur ya AKP têya xaneyekê wek frênaka erebê çito bi teka diverije diçe, bi wî şeklî dimeşe bi xara hemû gelan, gelê Tirkê, gelê Kurdîsê wek em bên bi xara dişopîne felaketeke mezin. Tenê mesela gelê Kurd nine li hember İttifaka Cumhur helwest girtin, mesela hemû gelê Tirkiye, mesela demokrasiyê, mesela azadiyê ya tenê gelê me nine ya gelê Tirkiye zî yek rokê pêş de di pêşiya İttifaka Cumhur nêgirtin ew bi xara hemû gelan diwe felaketê. Îro sibê êvarê dibêjin ki em ê hêrişa Rojava bikin. Gelo Rojava li were çi kiriye? Gule kavitiye va 20 salin were? Na. Hûn li Rojava çi dixwazin? Rojava sibê êvarê divê ki em dixwazin mafê xwe bi dest xwe bixin. Hûn divê koridora aşitî. Herî zêde gelê me yê Kurd koridora aşitî dixwaze. Çünkü herî zêde ewna dibin zulmê de ne. Lê belê ku koridora aşitî li ser tunebûna Kurda pêk bînin, dünya alem zane ke Kurd ew qas bedel dan wê qet be qet qebûl nekirin, îro jî qebûl nekirin. Çito duhunî li ser Kobanî ew qebûl nekirin, îro jî qebûl nakin, hûn vê baş dizanûn yek. Ya du, hûn dizanin ki weke heftê neke de hûn ketin Anadolê kê were derî vekir? Gelê Kurd were derî vekir. Ve bi piştgirtiya gelê Kurd heftê yeke de hûn ketin Anadolê. Ve bi piştgirtiya gelê Kurd destkeftina çadirên destxwe xist. Ve bi piştgirtiya gelê Kurd destkeftina wek em bên meclisa wê derxwe xist. Mêze carekê ne 10 cara li ser bifikirin, hûn îro li dijî gelê Kurd dixwazin destkeftina ser xwe. Hûn îro hêrişa gelê Kurd dikin, hûn dixwazin destkeftinê gelê Kurd bi zor û zordestiyê dest xwe xin, hûn ê bela bûn, hûn ê pêk veherin, hûn vê baş zinanûn, xwazanûn. Hûn tiştekî din li ser baş nuzul bûn, gelo hûn divin ki gelê Kurd em 1000 sal in li vê derê em bi hev re dijiyan bûn. Gelê Kurd biriya birê me ye. Li va çawa biratiye? Hûn va 150 sal in ser gelê Kurd wek em bên. Yek siyaseta yekperestî, nijadperestî, komkujî, jenosîd û pişaftin têk tînin. Li ser vayî baş mizûn bûn eger gelê Kurd birayê we ye. Hûn gelê Kurd birayê xwe dihesînînin. Gelo 10,000 kîlometre vir de Amerîka hatiye vê derê, gelê Kurd çima bi Amerîka re îtîfaq dike? Çima, çima, çima li ser vî kûr û dirêj Îtîfaqa Cumhur bira mijûl bûye? Eger nebese ew fehm nake ke gelê Kurd çima bi ABD re mecbûr bûye îtîfaq dikiye. Em bawer in ke, em bawer in ke û banga me ew e ke rokê pêş de berpirsyarê siyaseta Tirkiyê wek em bên li ser siyaseta xwe kûr û dirêj biaxivin, destê xwe yê dirêj, destê xwe yê aşitî dirêje gelê Kurd kin. Gelê Kurd deriyê wan e, deriyê wan ê Rojhilata Navîn e. Zor sipas mala we.